Wa ma umiru illa liya'budu ilahen wahiden. Û hal û hal emrê wana nehatibû kirin illa ku îbadet ji îlahekî bi tenê re bikin. Ê wan çi dikin? Van fillah û yehûdiya çi dikir? Îbadet ne ji îlahekî tenê re, ne ji Allah tenê re dikirin. Îbadet ji waqa alimê xwe û keşayê xwe û ruhbanê xwe re dikirin. Îro miletê dinyayê ê ku ji xwe ve gotiya misilman in jî di Rojhilata Navîn de miletê Rojhilata Navîn Ereb, Kurmanc, Tirk, Faris evan miletê ku dibê em misilman in. Îbadet ne ji Allah tenê re dikin. Îbadet ji xwe ji xwe re dikin. Yanî ji însan re weke xwe re dikin. Lewra got divê em demokrasiyê qebûl dikin. Ê demokrasî jî hakimiyetê didê millet. Millet jî wekîla ji xwe re radikê 500 600 heb millet wekîliya ji xwe re radikin dişêne meclisê. Evan wekîla ji wan re qanûna çêdikin û milet jî va qanûnê wa qebûl dike. Eva weke ku ew qaş xwe re kine Reb. Emrê wa hatiye kirin ku îbadet ji Allahekî Rebbekî tenê re bikin wa diçin îbadet ji gelek Rebba re dikin. Va Fila û Yehûdiya jî îbadet ji kê re dikir? Ne ji Allah tenê re dikir, ji keşayê xwe re, ji rahibê xwe re û ji wan alimê xwe re dikirin. La îlahe îlla huwa, ji wî pê ve ti îlah nîne. Yanî manaya wê çi ye? Ji wî pê ve ti Rabbek nîne. Rabb ê ku tişta helal bike yan heram bike. Ji Allah pê ve heqê kesî nîne ku bê filan tişt serbest yan filan tişt yasax, filan tişt helal yan filan tişt yasax. Ji Allah pê ve heqê kesî ku wî nîne. Ê ku vî heqî ji xwe re bibîne, bêna wela heqê min jî heye ku tiştna yasax bikim, serbest bikim, helal bikim, heram bikim. Ew mana yanî te xwe kire Reb. Ew xwe dike Reb. Ez vî heqî ji xwe re nabînim, ez vî heqî ji yekî dî re dibînim. Ez bê wela heqê serok û mezin û serokê ser serê me, wekîl û milet wekîliyê ser serê me heqê wa jî heye ku di meclisê de qanûn û nîzama çêkin. Heqê milet heye ku qanûn û nîzama derxê. Ê na xwe mana ku min ew ji xwe re kire Reb. Tê wê manayê. Eva ev ayet Alemê î paqij û munezeh e, î pak û dûr e emma yuşrîkûn, ji wa tiştê ku dikine şirîk ji Allah re, wa tiştê ku dikine şirîkê Allah, weke ku va fileh û yehûdiya alimê xwe kine şirîkê Allah, alimê xwe kine şirîkê Allah, îdî Xuda dibê ez î ji wa şirîka zî dûr im. Însanê niha jî çi dikin? Milet dikine şirîkê Allah. Yanî wekîlê di meclisê de awan milet wekîliya, awan serok û beqan û mezinê giregirê dewletê wan dikine şirîkê Allah. Yanî yasama yetkisî, qanûn çêkirin yetkisî didine wan e. Nexwe ev kine şirîkê Allah. Tê wê manayê. Allah î ji van muşrika î dûr û pak û munezzeh a. Belê.